Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Dersek ji Rîsaleyê Nûrê noteyan. Notaya nozdehê. Ey dostên min yên li van notayan guhdarî dikin. Zanibin ez wek dijê adetê, sedema ku ez car caran lavakirin û niyazên qelbê xwe yên di pêşberê Rebbê xwe de dinivîsim ew e ku. Seyda dibêje carînan ez lavakirin û duayên xwe yên pêşberê Rebbê xwe de dinivîsim, sebeba wê ew e ku. Dema mirin zimanê min bide sekinandin. Yani dema ez mirim hêdî zimanê min nekare biaxive. Ez ricayê ji dilovaniya Xwedayê dixwazim ku ji dêr zimanê min ve kitêba min bibêje. Dema ez mirim zimanê min sekinî, ji dêr zimanê min ve kitêba min ya nivîskî bibêje. Erê, di umrekî kurt de tûbe û jivaniyên zimanê min yên demî, di umrekî kurt de tûbe û jivaniyê min, pûşmaniyê min yên demî, yên geçijî, têra kefaretî gunehê min yên bêhed û hesab nakin. Ew jivaniyên min, ew tûbeyên min têra Kefaretê gunehên min yên bê hed û hesab, yanî gunehê min bê hed û hesab in, ev ên dî demî ne, yanî geçicî ne, têrê nakin. Zimanê kitêba min ya sabit û heta dereceyeke daîmî hîn bêhtir bi kêrî îş tê. Vaye Berî 13 salan, yanî gora wî zemanî, di encama firtûneyeke rûhî ya bi dexdexe de, berî 13 salan, di encama, di netîceya firtûneyeke rûhî ya dexdexeli de, di hengameya girînên Seîdê berê diguherîn bû Seîdê nû de, wê dema ku girînên Seîdê berê Eskî Seîd diguherî Seîdê nû de, Divê gava ku ez ji xewa xefletê ya xortaniyê şiyar bûyîm bû sibeha îxtiyariyê de, wê dema ku ez ji xewa xefletê ya ciwaniyê şiyar bûm bû ketim ya îxtiyariyê de. Ev minacat û dua bi erebî hatiye nivîsandin. Ev minacat, ev dua bi erebî hate nivîsandin, vaya beşeke wê yanî bölümeke wê ya bi tirkî ku min jî qurbandiya kurdî ev e ye. Ey Rabbê min ê Rehîm, Xaliqê min ê Kerîm! Bi bijartina min yan xerab temenê min û xortaniya min wenda bûn. Bi bijartina min, bi îradeya min ya xerab temenê min yanî emrê min, xortaniya min, ciwaniya min wenda bûn, çûn. Ji ber û fêkiyên ji ber û fêkiyên emr û xortaniyê tiştek di destê min de mayiye, ew jî gunehên ku elemê dide, Elemên ku ziletê dide. Wesweseyên ku rêşaşiyê dide mayîne. Çi maye destê min de ji wê ev elemên, ev gunehên ku elemê dide, elemên ku ziletê dide, wesweseyên ku rêşaşiyê, dalaletê dide mane destê min. Û bi vî borê giran ve, bi vî dilê nexweş û rûyê xwe yê fihêtûyî ve Ez nêzî gorê, ez nêzî tirbê dibim. Em bi çavê xwe dibînin, bi lez û bez, bêyî ku bi vî alî rast û çepê ve biçin, bi awayekî bê vîna xwe, mîna wan dost û merov û hevalên xwe yên wefat kirine, ez nêzî gorê dibim. Em bi çavê xwe dibînin, em bi çavê xwe dibîn, bi lez û bez. Û bêyî ku bi vî olî rastê û çepê ve biçin, em rast û rast bi awayekî bê vîna xwe, bê îradeya xwe, bê xwesteka xwe, yanî em bêjin bila mayîs xilas bibe jî nebe jî wê xilas bibe, em bibêjin bila ev hefte xilas bibe ya nebe dîsa wê xilas bibe, yanî bêyî vîna xwe. Wek wan dost û merivên ku beyan û mirine ez jî nêzî gorê dibim. Ew gor çi ye? Ew gor qonaxa pêşî û deriyê ewil yê veqetana ebedî ya vî cihê fanî ye. Ew gor, ew tirba em biçînê, qonaxa pêşî ye. Pêşî û deriyê ewil yê veqetana ebedî, ebedî ayrılıxê, ya ji vî cihê fanî, ji vê dinyaya fanî û di rêya heta hetayê de hatiye danîn. Berê me li Ebedulabadê ye, ew qonaxa tirbê, qonaxa ewil e daniye ser vê rê. Min baweriyeke qet'î anî ku ev dinyaya ku ez pê ve hatime girêdan û ez bûme evîndarê wê halik e. Min baweriyeke kesîn anî ku ev dinya, ev dinya ku ez pê ve hatime girêdan û ez bûme evîndarê wê, ez bûme aşiqê wê halik e, yanî mehw dibe, yanî fanî ye, wê bimire. Di ber çavê me ye ku hemû tiştên tê de, di ber çavê me ye ku em bi çavê xwe dibînîn ku hemû tiştên tê de, yanî mewcûdat hemî li pey hevûdin bir bi bir, qafîle qafîle koç dikin, göç dikin, wenda dibin. Ka bavê me, ka bapîrê me, ka hevalên me, ka dostên me hemî çûne. Ev dinya Xasma, yanî özellikle ji bo wan kesên ku nefsa wan mîna ya min emare ye. Ev dinya özellikle ji bo wan kesên ku nefsa wan mîna ya min emare ye. Manî me çeşîdê nefsê hene. Ev nefsa xerab nefsa emare ye. Paşê lewame ye, mulhîme ye, radiye ye, merdiye ye, kamîle ye. Ya en xerab Nefso emare ye. Seydo tewazûyê nîşan dide, nefso xwe dike emare. Ji bo wan kesên ku nefso wan mîna ya min emare ye, pir xedar e. Ev dinya pir xedar e, pir hîlekar e. Çawa hîlekar e? Lezetekê bide hezar eleman pê ve dike. Bi mirov dide kişandin. Libeke tirî bide mirov, sed zeleyan li mirov dixe. Ey Rebbê min ê dilûvan, ey Xaliqê min ê Kerîm! Li gorî raza kulûatên qerîb ez niha de dibînim ku min di demeke nêz de kefinê xwe li xwe kiriye. Li gorî sirra kulûatên qerîb. Ev kulûatên qerîb biwêjeke, deyimeke ereban e. Yanî her tişta ku bêt nêzîk e. Madem wê bêt nêzîk e. Madem ecelê me wê bêt nêzîk e. Li gorî vê razê, li gorî vê sirrê ez niha de, madekê di her bimirime, madekê nêzîk e, nexwe ez niha de dibînim ku min di demeke nêz de kifidê xwe li xwe kir û ez li darbesta xwe, yanî ez Li darbesta xwe, li tabîta xwe siwar bûm û min ji dostan xatir xwest. Ku ez ber bi gorê ve diçûm, li ber deriyê dilovaniya te, ey Rebbê min, li ber deriyê dilovaniya te, rehma te, bi zimanê hal yê cenazeyê xwe, Me zimanê hal heye yê qal heye yê axaftinê heye. Cenazeyê min diştexile. Bi zimanê hal yê cenazeyê xwe, bi zimanê qal yê giyanê xwe, yê ruhê xwe min kire qêr got, El eman, el eman, ya Henan, ya Menan, min ji şermkirina gunehê min rizgar ke. Me gunehê min zehf in. Roja qiyamet ez wa gunho bibînim, xelk alem bibînin, tu yê bibînî, ez ê perîşan bibim, ez ê şerm bikim. Nexwe ey Rebbê min, min ji şermkirina gunehê min rizgar ke, xilas ke. Vaye ez giham ser gora xwe, min kifinê xwe li xwe kir û li ser termê xwe yê ku li ser gora min dirêj bûye rawestiyam, ez sekinîm. Min serê xwe bo dergehê dilovaniya te re kir, bi hemû hêza xwe, bi hemû quweta xwe ve min kire hawar û got, El eman, el eman, ya Henan, ya Menan, min ji borê giran yê gunehê min xilas ke. Gunehê zêde bê, borê wê giran e. Min ji borê giran yê gunehê min xilas ke. Vaye ez ketim gora xwe, min kifinê xwe li xwe pêça. Ew merovên ku ez veşartîm ez hiştim û çûn, namînin wê dê. Çavê min li lêborîn û dilovaniya te ye. Çavê min li lêborîn, li ef û li dilovaniya te ye, rehma te ye. Û min bi çavê xwe dît ku ji bilî te xilasker û penabergeh tune ne. Ey Rebbê min, min bi çavê xwe dît ku ji bilî te yê xilas bike, yê sixinmişî wî bê kirin, her tu yî, ji xeynî te tu kes nînin. Ji ber rûyê kirêt yê gunehan, ji ber şiklê wehşî yê bêîtaetiyê, ji ber tengbûna cih bi hemû hêza xwe ve, bi hemû quweta xwe ve ez bang dikim, El Eman, El Eman, ya Rehman, ya Henan, ya Menan, ya Deyan, min ji havaltiya gunehê min yên kirêt rizgar ke. Cihê min fireh ke. Xwedayo, dilovaniya te penabergeha min e, rehma te cihê îltîcaya min e. Hebîbê te, sallallahu aleyhi ve sellem, jî ku rehmeten lil-alemîn e, wesîleya min ya ku ez pê bigihêm dilovaniya te ye. Ez ji te gilî nakim, Ez ji te şîkayetê nakim. Ya rast giliyê nefsa xwe û rewşa xwe bo te dikim. Ey Xaliqê min ê Kerîm, ey Rebbê min ê Rehîm. Mexlûq û mesnû û bendeyê te yê ku navê wî Seîd e. Ew mexlûqê te, ew sin'etê te, ew bendeyê te, evdê te ye ku navê wî Seîd e behsa xwe dikir, hem serhildêr e, hem isyanker e, asî ye, hem aciz e, hem xafil e, hem nezan e, hem zelîl e, hem xirabîker e, hem kal e, ixtiyar e, hem rêbir e, eşqiya ye, hem evdê ku ji ber xwediyê xwe reviyaye. Ê digel vê çendê, digel vê çendê piştî 40 salan jûvan bûye, pûşman bûye û dixwaze vegere bo deriyê te. Penaberî dilovaniya te dibe, îltîcayê rehma te dibe. Li hemû gunehên û xerabiyên xwe mûkir hatiye, li hemû guneh û xerabiyên xwe îtîraf kiriye. Mubtelayê cûr bi cûr nexweşiyan û wehman bûye. Mubtelayê çeşît çeşît nexweşiyan û wehman wesweseyan bûye. Zarezar û duayan ji te dike. Heke tu bi dilovaniya xwe ya tam wî qebûl bikî, tu lê bibûrî, rehmê lê bikî, ji xwe ew şanê te ye. Ji ber ku tu dilovantirînê dilovankera yî, tu Erhemûrrahimîn î. Heke tu qebûl nekî, ma ji bilî deriyê te ez ê herim ber deriyê kê? Kîjan derî heye? Ma qey ji bilî te Reb hene ku mirov here li ber deriyê wî? Ma qey ji bilî te Xweda hene ku mirov penaberî wî bibe, îltîcayê wî bibe? La îlahe îlla ent wehdeke la şerîke lek axirul kelamî fîd dunya ewwelul kelamî fîl axire we fîl qebr eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah sallallahu aleyh we sellem Seîdê Kurdî ji tirkî bû kurdî Abdulkadir Bingöl Bi hêviya ku hûn vê vîdeoyê belav bikin, bibin aboneyê kanalê, bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Xatirê we.